Hevkara me Sara Hesen li gundê Zirganê geriyaye û ji wan dipirse, Girê Mozan li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê dikeve? Em binerin bê gel çi bersivan dide di nava vê dosyayê de em nas bikin. Ji bajarê Zirganê roj baş ji çi kesên me temaşe dike. Mijara me ya îro pirs û bersiv e. Dibêje Girê Mozan li kîjan bajarî dikeve? Em ê têkevin nava gel de, em ê pirsa xwe ji wan re bikin. Pirsekî me heye. Pirsa me îcarê gite bersiva wê rast da em ê diyarîkî bidin te. Tu hazir e? İnşallah. Pirsa me dibêje Girê Moza li kîjan bajarî Cizîrê dikeve? Girê Moza li aliyê Dêrikê Qamişloyê ez zanim wilo li wan derayê. Li wan derdorayê. Ez ê qey Amûd be. Li exleb ha. Wilo ye nizanim. Yanî te pê bihîstî bes tu pê nizanî. Ez zanim mintiqe yanî Amûd Dêrikê Qamişlo li wan dera. Ez dûr dizan dikim ha. Tiştekî ku te ser tekîd bike hey nas bike. Wallah bê li Amûdê be. Wilo ez bê qey li Amûdê nêzîk bim. Ew ê li Amûdê be ez wilo dizan dikim ha. Ser bersiva xwe yê tekîd. Tema ew rast li Amûdê ye. Xwe gurê moza li Amûdê ye û. Mintiqa şerqî ye. Îja bi zebit mewqeyê kî ye nizanim. Tu niha diyarîkî me re bihê em ê diyarîkî bidin te. Hal ev pirtûk e. Pirtûk gelek tişt tê hatî nivîsandin ji xwe pirtûka Rêber Abdullah Ocalan e. Diyariya ji qenata Ronahî TV saeta we xweş me kerem ke. Sax be gelek spas. Merhaba ji te re. Ser çavî me hela sala ser çavî me hela. Emrê te çi qasê? Emrê teqrîben 47 sal. Emrkî be. Em ê mijara me pirs û bersiv e. Te bersiva me rast em ê diyarîkî bidin te. Sax be. Dibêjî girê mozan li kîjan bajarê Cizîrê dikeve? Gê tu nas dike, fikirê te ser heye? Amûdê ne? Tu bi xwe nas dikî yanî berê fikirê te. Cizîrê. Bes li Amûdê yanî ne şaş. Amûdê. Ser bersiva xwe yan te ekî. Bersiva xwe. Ew rast li xwe Amûdê ye, ew girêdayî bajarê Cizîrê ji xwe ehlê Amûdê jî bi girê mozan tê naskirin. Tamam tu diyarîkî me re bihemê niha diyarîkî bidin te. Ev jî pirtûk e. Me dixwest ji qenata Ronahî TV diyarîk jî em bidin we. Li gel we bîranîn bimîne û hem jî hûn pê feydê bibînin. Saeta we xweş mala we. Qenata Ronahî ser çavê min jor heya vir. Helo sala. Gelekî spas. Merhaba Şerya. Ser çava alo sehla. Çawa yî? Sax be Xwedê ji we razî be. Hûn çawa ne? Navê te bi xêr? Navê min Şêx Mûs ez marûf im bi Ebû Yasir li vir. Ser çava. Ya bo mijara me pirs û bersiv e. Em qerata ronahî ne. Ser çava alo sehla. Sax be. Mijara me pirs û bersiv e. Te bersiva me rast em ê diyarîkî bidin te. Tu hazir em pirsê xwe bikin? Kerem ke çi wer lazim em hazir. Sax be. Dibêje Girê Moza li kîjan bajara bajarê Cizîrê dikeve? Girê Moza li mintiqa Qamişloyê dikeve orta Qamişlo û Amûdê li ser destê çepê xuta me re ji vir dere ser destê rastê xuta me re ji vir dere Qamişlo. Xwe nas dike yanî? Xwe nas nakim. Xwe re fikrakî wilo bidime. Wellahî Girê Moza athar ne tê de ne û cihê athara ye û mewqeyekî stratîjî siyahî ye alem derin ji bo ku atharê xwe lê bikin. Saet xweş mala te ava bi xwe rast li Amûdê niha me diyarîkî bidin te. Ev diyarî jî ji qenata Ronahî TV ye. Ev bîranîn gel we dimîne û pê sûdê jî bigirin. Saeta we xweş mala we ava. Saeta we xweş be alo sehla. Spas. Bînerên hêjan ketin nava gel de me pirsa xwe ji wan kir. Me ji wan pirsî Girê Moza li kîjan bajarî dikeve? Welatiyan jî diyar kirin ku li Amûdê dikeve û cihê kevnar e. Em vir digihînin dawiya mijara xwe bi xatirê we.